Belê temaşevanên hêja ev sizayên aborî ji aliyekê ve Yekîtiya Ewropa her wiha ê sizayên Sîzer jî ku li ser Sûriyê dê werin sepandin çi bandorê dikarin Rojavayê Kurdistanê bikin? Rewşa siyasî civatî Rojavayê Kurdistanê ku niha jê derbas dibe çi ye? Şirovekarê siyasî Ferîd Seedûn ji Qamişlo li gel min e. Dem baş kekê Ferîd. Kek Ferîd destpêkê de ez ji wê derê dest pê bikim niha. Rêxistina Tenduristiya Cîhanî dibêje ku ez alîkariyan derbasî Rojavayê Kurdistanê dikim, derbasî Qamişlo dikim bi nav dike lê ew alîkarî derbasî destê rêvebiriya herêmê nabin. Ev yek li gora bahweriya te çend rast e, rêxistineke Neteweyên Yekgirtî ku alîkariya nagihênê xelkê deverê, digihênê rêvebiriyeke fermî. Di wê babetê de nirxandina te di destpêkê de dixwazim bigirim. Êvar baş spas. Yanî em tev de dizanin çi saziyên navdewletî hebin wana danûstandinê wanan têkiliyê wanan bi bi yanî em dikarin bêjin yanî bi saziyên fermî re ne di dewleta de yanî ewana te alîkariyê nakin yan danûstandineke nakin li ser astak fermî çi kesek li wana tê nerîn ge evana li dervî destûr in li devrî qanûna wê dewleta hanê ne ji ber yanî em tev de dizanin UN danûstandina wê ne bi dewleta re yê ne bi saziya re yê û ne bi partiya re yê. Û ne bi hikûmetê herêmî re ne ê nakevin bin siya destûr û qanûnê de. Ji ber wilo jî yanî yanî saziya tunduristî navdewletî bi ya hetanê encûmena asayîşê navdewletî bi ewana danûstandinê wana dibin di riya hikûmetê re di riya dewletê re bi. Ji ber wilo jî alîkariyê wan ê wextê gava gitên ew alîkarî radestî hikûmeta Şamê dibin ne radestî rêveberiya xweser dibin di vê devera hanê de. Eva jî bi rastî astengîkê çêdike. Ji ber hetanî roja îro em tev dizanin yanî ew alîkariyên ku ji aliyê Şamê ve tên digên Rêveberiya Xweser ya digên herêma Rêveberiya Xweser tê de ewana hetanî anaka anî çareser nebûne. Hetanî anaka qedexeyek ewan alîkarî ji rêveberiyê ve pêşkêş bikin ji ber ku ew rêveberiya hanî pênasîneke çê nebû ji aliyê Şamê ve ku danûstandineke fermî hebe ji bo alîkarîke di yanî di di warên Tunduristî de be ya ewlehî de be ya hetanî diwarên civakî û diwarên danûstandina xwarinê yanî hetanî a xwarinê hetanî a aborî wana bin. Ev ya jî bi rastî astengîkê çêdike di vê devera hanê de bêhtir xelkên rêvebiriyê xelkên devera Rojavayê Kurdistanê pê diêşin ji ber ewana dimînin yanî tişteke nagê we ne ji aliyê dewletê ve û ne ji aliyê saziyên navdewletiyê ve. Ev ya jî pirsgirêkeke mezin e divê çareserkirineke jêr bê dîtin. Ev çareserkirina hanê jî nayê dîtin illa ku çareserkirineke siyasî hebe. Yanî pênasîneke bi rêveberiya xwe ser hebe ya ji aliyê dewleta Sûrî ve ya ji aliyê saziyên navdewletî ve yanî wek aneke we anî ser ziman yanî saziya tunduristî navdewletî yanî ev ya gerek Pênasîneke wêne bi xelkê Rêveberiya Xweser hebe, bi xelkê Herêma Rojavayê Kurdistanê hebe ji bo karibin yanî anake astengîk ji vê korona hanê heye gerek yanî ev ya jî alîkarî bi wan bibe di warê tenduristiyê de lê mixabin ev tişta ya nabe yanî. Belê kekê Ferîd naxwe em derbasî ser van sizayên ku li ser rejîma Sûriye têne sepandin û çi bandorê dikarin Rojavayê Kurdistanê bikin. Niha berî çendîn roja Rûbak destnîşan kir ku dibe ku sizayên Sîzar li Rojavayê Kurdistanê derbasî pratîkê nebin. Li gora bahweriya te bandora wêna li Sûriye dê çawa bibe û ger ew siza li Rojavayê Kurdistanê neyên sepandin Yanî ji bo Rojavayê Kurdistanê tê çi wateyê ger qet neyne sepandin ew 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 siza? Yanî di divê yanî ev ev nerîne ez lê nerim lê gelekî masîn tê de hene. Yek jê biryar ne di destê William Rubek de. Yanî William Rubek nûnerên ew cîgirên Balyozên Amerîkî di Sûriyê de James Jeffrey li vê dekê anî bi kar wî barê hanê radibe li devera Rojavayê Kurdistanê. Ev yek jê ye biryar biryara aborî ev biryara Kongresê ne biryara William Robeck e. Ev yanî qanûna Caesar ne ji niha de ji 2016 de hewl didin ku vê qanûnê derbasî Kongreyê bikin û erêkirin li ser çê bibe û bê îmzekirin ji aliyê Serokkomarê Amerîkî ve Trump yanî hetanî anaka awaya di danûstandinê de bû û ne diçû serî de. Di qonaxa 2019 de yanî Piştî mîzaniya Kongresê, mîzaniya Amerîkî derket awaya jî ket bû yek bendik û xalek ji mîzaniya Kongresê di hundirê Amerîka de û hat damezirandin. Ev ya ev yanî qanûna Sêzer ji bo Sûrî bi giştî ye. Hetanê anaka Sûrî nehatî dabeşkirin. Yanî hetanê roja îroj avayê Kurdistanê beşeke ji Sûrî ye. Yanî eva ti sînor navbera me û Sûriyê neketine ki em bêjin ev navçeya hanê wê navçeyeke taybetmendiyeke wê na hebe wê negirêdayî bi bi rewşa aborî giştî a Sûriyê ve. Ev gotina hanê xweşik cihê xwe Bandora wê naxwe çi be kekê Ferîd? Bandora wê li Rojavayê Kurdistanê çi dibe? Sizayên Sîzar gava hatin sepandin li ser Rojavayê Kurdistanê bandora wê çi dibe û yanê pêkanîna hin proje hin planan ku bikaribin Pêşî li vê bandora neyînî li Rojavayê Kurdistanê bikin dikarin çi bin? Tu çawa dinirxînî? Yanî bine ev ev qanûna hanê girêdayî bi warê aborî bi bêhtir ye. Yanî lê ew ya jî yanî şaxin wênayî siyasî yanî şaxin wêna leşkerî yanî yanî bi cezakirina çi kesên ge alîkar in bi rejîma Sûriyê ve û çi kesên ge yanî ge bi karûbarên aborî ê Sûriyê ve radibin ê girêdayî bin bi ser rejîmê ve. Lê yanî di Rojavayê Kurdistanê de em bêjin em nebêjin yanî bandoreke wênayê mezin hebe ji ber hetanî roja îro em hîna kê danûstandinê bi lêraya Sûrî dikin. Lêraya Sûrî jî girêdayî bi benga navnavendî ve a a li Şamê yanî a Sûrî ve. Ev ya li vê dekê ji wextê gava ke qanûna Sîzer bî cîbicîkirin di hundirê Sûriyê gişî de wê nirxên lêra Sûrî wê gelkî bişkê û dakeve dolar gelekî bilind bibe hemberî wêna. Evaya jî wê bê Ji xwe dikeve wê çerçova eno hetanî roja îro jî yan ew danûstandin dolar nebûye di Rojavayê Kurdistanê de hetanî anaka lêraya Sûrî tê bikaranîn û kirînê me û hetanî mûçeyên me yanî ewana giş bi lêraya Sûrî ne. Feviya wê gelekî yanî bandoreke wêna yê gelekî yanî negatîf hebe li ser xelkê di vê devera hanê de. Em ê çilo karibin yanî em çilo karibin ji bin bandora wêna derk yan karibin bandora wêna yanî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de li ser xwe sivik bikin. Yek ji wan e wextê gava ke Rêveberiya Xweser karibe cudabûneke aborî yanî di rewşa aborî de cudabûneke di navbera xwe û di navbera herêmên bi ser rejîmê ve de çêk ew cudabûna anê jî divê sînoreke vekirî be. Ev sînora anê jî em tev dizanin yanî di navbera me û Başûrê Kurdistanê de gava ge dergehê Sêmalka dergehê Welîd bi kar bê û hemî danûstandina me di rêya Kurdistanê re be ew ya wê karibe wê bandora hanê piçikî li ser me sivik bike. Lê ge danûstandina me bimîne bi Şamê re û danûstandina me bên di rêya Behrê re û çi tiştekî bên Ji aliyê Şamê bê û em girêdaya me wê bi wereqa Sûrî bi bi lêraya Sûrî bi û em ê girêdayî bin bê rewşa aborî Sûrî giştî di vê dekê de ji xwe em nikarin xwe ji bin bandora wêna derxînin. Li vê dekê tiştekî dij e yanî rêveberiya xweser ji aliyê sotemeniyê bi, ji aliyê danûstandinê bi, ji aliyê çûnûhatinê bi yanî hetanî aneke û li taybetmendiyeke heye li vê dekê yanî di warê sotemeniyê de yanî gaz bi wele banzîn bi wele petrol bi giştî yanî ewaya Li vê dekê yanî tiştekî wênayî taybet heye ki li vê dekê bi kar tê û çi çi yanî pêwîstiyên xelkê di vê dekê de gerek li wê dekê ewana bên dagirtin yanî ev pêwîstî bi cî bên di vê dekê de û rêveberî karê vî tiştê hanê bike. Yanî ji alîkê de vê tiştên yanî samanên jiyanê yanî çi şekir be, birinc be, danûsta yanî danûstandina xwarinê be, şînkayî be ewana gediriya Kurdistanê re be ew ya jî karê vêna li ser me sivik bike. Ji alîkî din tiştên wênayî pozîtîv jî hene, tiştên wênayî baş jî hene. Ji ber çi kesê gi alîkar bibe rejîmê, çi kesê gi yanî yanî tiştê xerab kiribin di derê Sûriyê de kuştin kiribe ya hetanî geleke em em bêjin zerer giyandibe aboriya Sûrî giyandibe Sûrî bi giştî waya jî wê bên cezakirin di vê dekê de yanî. Kek Ferîd min dixwest ez wê pirsê bikim niha diyar e di nav desthilata Sûriyê de hin aloziyên ku derketine pêş hene. Ew aloziyên aborî her wiha destnîşan dike ku ew aloziyên aborî dikarin bandoreke siyasî jî bikin. Ha her îro kurmamê Bişar Esed destnîşan kir ku bavê wî na dikarê Rifat Esed vegerî Sûriye ger pêwîstî ji wê yekê hebe. Ez nirxandina te li ser wê rewşê bigirim Kek Ferîd. Yanî xuya ne yanî qanûna Qeyser ewa ye fişarekê li ser rejîmê çêdike, li ser desthilata Sûrî bi giştî çêdike. Yanî ev ya jî wê bihêle çi xelkên yanî çi kesên ku karîbûn alîkarîkê bi vê rejîmê hanê re bikin îro ro bi ro yanî xwe ji dorê bidin alî ji ber wê têkevin bin ceza vê qanûna Sîzer de. Ew ya jî wê hin bi hin yanî ji xwe ev ya yek jê yek ji wan Yanî em xal û bendên sereke li cem Emerîkiya ge hêdî hêdî ji hundir ve bihêlin ke ev rejîma hanê bê rewxandin. Û biherifê, çi kesên xwe dabin dorê, çi kesên gihêzekê jêr çêdikin, çi kesên piştgiriya wî dikin, ji heme aliya de, ji aliyên aborî de bin, ji aliyê leşkerî de bin, ji aliyê milîsan de bin, ji aliyên siyasî de bin, evana jî hin bin xwe ji dorê bidin anî tena xwe bimîne, yanî ji hundir de bê rewxandin. Ev ya lê vegera, vegera Rifat El Esed, yanî ew ne, Ew nema bi wê bi wê bi wê giringiya hanê yanî ne tiştekî gelekî balkêş e ji ber em tev dizanîn temenê wî ne bi ser 80 salî ketî nema kari danûstandinê bike yanî nema kari li vê bike nema illa liqa wî na gelekî giran bûye tayfa elewî belkî anaka yanî gi beşek bi ser ve bû îro yanî piştî gi hat xuyanîkirin gi gelek zirar giyandiye Sûriyê ji aliyê aboriyê ve û tişmiştê wî nayê gi li Fransa hatin xuyanîkirin. Yanî ew piştgiriya ji aliyê tayfa elewî jî jêr nemayê bi vê mezinbûna hanê. Bêhtir anaka yanî nifşekî nê derketî ew di meydana siyasî Sûrî de bêhtir ew kar bi karê xwe re bi. Yanî bêhtir yanî Menaf Tlas be wela Fîras be ev ê yanî ê ê bêhtir girêdayên bi kesên di hundirê Sûriyê de yanî hetanî Dureyd yanî Dureyd Rifat El Esed wana bêhtir karin bi vê rola hanê rabin. Ji Rifat El Esed yanî ê min di nirîna me de Rifat El Esed berê hatiye xwestin dadgeha navdewletî yanî berê ceza li ser hene. Vegera wî na li Sûriyê ez dibêjim wê ne wê yanî wê giringiya wê guhertinekê mezin li Sûriyê diçêk. Belê spas şirovekarê siyasî Ferîd Se'dûn ku ji Qamişlo tu li gel me. Spas.